فوروم aborî cîhanê ya 2026 li Davosê. Rêberên cîhanê di nav aloziyên cîhanî de diçivîn. Lûtkeyên berfî yên Alpên Swîsreyê. Çareke din bûne navenda siyaset û aborîya cîhanî ji ber ku Forûma aborî cîhanê ya 2026 deriyên xwe vedike. Vê hefteyê, zêdetirî 65 rêberên cîhanê, 85 rêberên karsaziyê yên navneteveyî û bîdehan rêberên teknolojiyê de li hevbiçivîn da ku li ser pirsgirêkên cîhanî niqaş bikin. Bi tevahî, zêdetirî 120 welat têne temsîl kirîn ku statuya Davosê vekî forûmek ku siyaset, karsazî û nûcenî lê diçivîn dest nîşan dike. Beşdarbûna Trump li Davosê. Beşdarbûna kesanê ya Donald Trump dê îsal bîbe sernav. Gefên vî yên bêrê yên li ser Gromlandê û daxwazên ji bo baçên bilîntîr. Di forûmek ku bîfermî rûhê diyalogê pîroz dike, Trump bi şêvaza xwe ya pevçûnê vê prensîbê dîşe berpîrse. Atmosferek aloz lê dînamîk diyafirîne. 5 vezîrên kabîneyê, berpîrsên payebîlînd ên hikûmetê û rêberên karsaziyê yên navdar ên Amerîkî di nav de Jensen Huang ê Nvidia û Satya Nadella ê Microsoft dê tevlîvî bibîn. Armanca van eşkereyê, pêşvebirîna bercevendiyên aborî yên devletên yekbûyî di demek nezelaliya cîhanî de. Di heman demê de, velatên dîn ên vekî Kanada û Çîn hevlîdîn ku pîralîbûn û hevkariyên stratejîk ên demdirêj bîparêzîn ku tevlîheviya forûmê destnîşan dikîn. Nûneratiya Kurdistanê li Davosê. Hebûna Kurdan li Davosê, dê têgihîştînek Kurtîr bide, civaka navneteveyî li ser potansiyela aborî Kurdistanê, dînamîkên çandî û popîrsgirêkên jeopolitîk ên tevlîhev ên ku herêm pêrerû bîrûye. Forûm platformek bêhempa pêşkeş dike da ku mijarên tekîldarî mafên mîrovan, pêşkeftina domdar û aramiya herêmî ya demdirêj, mijarên ku bandorên mezîn li ser civakên herêmî û rêzîknameya navneteveyî ya berfîrehtir dikîn, ronî bike. Beşdariya çalak a Kurdan li Davosê, gihîştina siyasî û amadebûna stratejîk ji bo beşdarbûna di diyaloga cîhanî de nîşan dîde. Birêya hevdîtînên bi biryarderên navneteveyî, veberhêner û aktorên civaka sivîl re, Kurdistan dikare hebûna xwe ya aborî û dîplomatîk xurt bike. Tevî nebûna naskirîna fermî vekî devletek Serbixwe. Bi vî rengî, Davos ne tenê dibe qadeke sembolîk, lê di heman demê de dibe amûrek berbiçav ji bo avakirîna bandora demdirêj û revatiya navneteveyî. Davos vekî neynîkek ji nezelaliya cîhanî. Çareke dîn, paradoksa forûmê nîşan dîde. Çîhek ku hevkariyê û diyalogê dîparêze, di heman demê de bercevendiyên neteveyî yên bihêz aloziyan diyafirînîn. Hebûn û stratejiya Trump alî hember Ewropayê bi îdealên pîralîbûnê re berevaciyê, di heman demê de Çîn û Kanada nêzîkatiyek hişyartîr û stratejîktir nîşan dîdîn. Ji bo Kurdistanê û aktorên dîn ên nenas, forûm derfetek bêhempa peyda dike ku pirsgirêkên xwe di çarçoveyek cîhanî de ronî bikîn. Di demek, bêîstîqrariya cîhanî de, Davos 2026 dê ji kombûnek bêtir be, nakokiyên cîhanî nîşan bide û bîbe qadeke çerîbandînê ji bo destpêşxeriyên stratejîk ku aktorên mezîn û pîçûk dî vê dîplomasî, bazîrganî û jeopolitîkê bigerîn. How are you? Busy schedule? Busy schedule. Alhamdulillah. It's great to see many friendly faces and friends who have contributed to what we have today in Kurdistan and Iraq. There is a lot more that we can do, and Kurdistan could be a hub of connecting the region through energy. Kurdistan is well situated in terms of having the energy resources, different energy resources, whether it's oil, whether it's gas, or transferring energy into electricity and also lighting up the entire region. That is exactly what we need to do. I would like to thank all of our friends what they've done. And I'd like to invite new friends to come and look at Kurdistan as a potential place for investments. We are located in the heart of the Middle East.
And because of the resources we have, I think Kurdistan is the place that everybody should look at. I can tell you that over the years, we've done some remarkable achievements by doing some reforms. Iraq, as a federal country, still does not have the full 24-hour electricity. But only in the matter of 2 years, with the reforms that we've done in Kurdistan, we are now close to having 24-hour electricity to all of Kurdistan, even the villages that are in far places. By the end of this year, we will have 24-hour electricity in all of Kurdistan. And we would like to invite everyone to come and look at Kurdistan for its potential, for the role it can play, and also to help the rest of the region.